Aleyküm selam ve rahmetullahi berekatuhu. Xalê Ecim çawan in baş inşallah. Elhamdülillah çok şükür. Hûn jî baş in selametin. Elhamdülillah. Te ser çavê min hatine. Ser çavê ne Xuda ji we razî be. Xuda îmanî bide we. Hûn binê mihafıza Xuda da bin. Amin. Em tev inşallah Xuda ji we razî be. Xalê Ecim ka xwe bi me piçkî bide naskirin. Navê we çi ye û hûn ji kê der hatine hûn ji kê der in? Heyata we li kê der derbas bûye kerem kin. Em li Sûsayê bûn. Gundê Farqînê Sûsayê. Evet. Belê. Navê we bixêr? Navê min Mistefa. Hecî Mistefa, Xalê Hecî Mistefa. Xuda ji te razî. Çend salî ne Xalê Hecî? 76 im. Maşallah 76 salî. Belê. Belê. Ê hûn ji biçûkiya xwe da li Sûsayê man. Belê, Hûn li biçûk Sûsayê mezin bûn. Belê li wê mezin bûme. Belê. Li wê de Xwedê min daye li wê der bûme. Belê. Hûn bi çi ra meşxûl bûn? Xebata we çi bû? Ê wele ev berê meşxûra cot dikir, genim davêt. Belê. Înca ana wextê titûn derke meşxûra titûn mitûnê da tanî û me danî dewletê teslîm dikir. Me wî awayî îdara xwe dikir. Erî zarok gihîştin min me titûn ji xwe re datanî daîma û me titûnê datanî û çol û pesa me erdê ji xwe re îcare dikir, pere diday xweyî me ji xwe re îcare dikir dehef cenan me xweyî dikir dehef cenan em jî me ji xwe re titûn mitû datanî li gundê xelqê me titûna xwe bi motora danî malê me çêdikir û wextê me da ser hev me danî dewletê teslîm dikir tekelê. Belê vêga titûn maye ya na? Na ana titûn hatiye elanîn qeza Sêlîva de hatiye elanîn. Belê. Ê ka ji me re behsa zaroktiya xwe bikin hinkî. Zaroktiya we li gund hûn bi çi ra wextê xwe we derbas dikir û hûn çend bira bûn? Dê û bavê we li dinyayê bûn wextê hûn zaroktiya we de? Min jî li dinyayê bûne. Em çar bira bûne. Heta bav û diya me tev rehmet kiriye, min ji xwe re jev qetiyane. Û her kes ji xwe re îşê mala xwe kiriye, zarokê wî gihîştinê kir, li gorî zarokê xwe ji xwe re kar û îş kirine, riya îslametiyê ebeden heram me nedanî mala xwe. Em biçûk me bavê me li me tembe kiriye petêxka yekî jî tirîkî yekî jî nexwin. Me nedixwar û em ji xwe re li ber heywanê xwe bûn dihatine mala xwe. Û wela ewa bûye. Zarok zarokê vêga win wan divînin zaroktiya vêga û zaroktiya wê çaxê çi ferqa wan ji hev hebû? Wela a ew çax baş bû. Ew çax baş bû. E her çar jî pir ji min hez dikirin em batina min bigota çi bi xeberan min dikirin. Ê îca di wexta we da wextê zaroktiya we û ciwantiya we da di der û dora Farqînê li dijî Tirkiyê çi hadîse hebûn tiştê ku we serê xeber dida? Ya we van hadîsa çawa taqîb dikir? Welle me tişkî nekir zarokê min meşxûra li mêjê xwe dikir her çar jî Quran xwîn torin jî ana mesele kurê min jî ew jî tev Quran xwîn û meşxûra Quranê riya îslametiyê. Kê digot çi me digot riya îslametiyê li ku ye em ê riya îslametiyê herin. E. Belê. Erê wele. Win çi salî de çûn esker? Esker, eskeriya min? Belê. Ê welleh e nizam 1941 bûm ez. Belê 41 bû. Te kê der eskerî kir? Min Ecemîtiyê li Manîsa kir, ew ê dinê jî li Qirxilerê Eliyê kir. Çend sal dewam kir eskerî? Du sal. Du sal bê. Belê. Belê. Zehmet bû ya na? Na welleh baş bû, xweş bû. Ê berê hinkî behs dikin çar pênc sal li eskeriyê dimînin tedî belkî beriya we bû ew. Na welleh ba me xweş bû. Dijman mijman tune bû her kesî eskeriya xwe rojê xwe derbas dikir. Îca zewac hûn piştî eskeriyê zewicîn? Na wele berî eskeriyê zewicîm. Çawa çêbû ji gund bû ya we? Boşat heye va pişta va elbatê de. Çawa hev hevdû nas kir kî bû ew ji we re? Bav û kalê me hev nas kirin. Ew jî ehl bûn. Û em jî li ehla digeriyan ê baş digeriyan yanî ê îslametî em digeriyan erê wele. Belê. Hinkî behsa dawetan xwe bikin. Wextê ku we çû xwest û adet û urfê wê çaxê çawa bûn û cihêzê û tiştê wê çaxê çi dixwestin ji aliyê bûkê ji aliyê bûka çi dixwestin we çi kirî? Wala qelenê xwe wextê min de 300 banot pere ji me stendin û lîbasê cilê meriv stendin hew jî. Û dolav hebûn, dolavê baqûzkî hebûn çêkiribûn ew bûn. Başka tişkî tune bû. Di wextê me de bû çaxî wisa bû. Mobîl mobîl tune bû. Û ev zêrê biçûçkê binê kuma hebû. A ew bûn. Çar pênc heva wan anîbûn. Wesayît jî ji xwe tune bûn wê şaxê? Na na wesayît tune bi hespa em çûne boşatê. Hespa we çû anî? E. Belê. Di zemanê we de elektrîk hebû li gund, ceyran hebû. Yan jî ceyran çi çax hate gund tê bîra we wextê ku hat gund? Tê bîra min hat feqet ez nizanim çend sala hatiye nizanim. Ê we çawa ceyranê hanî gund û we çawa ceyranê dît yanî îro saetkî ceylan li me here êvarkî ya bi robe jî sebir namîne bi meriva re. Wê çaxê çawa bû we beriya ceyranê we çawa dikir êvarê we çawa derbas Don bû lemba bû don bû me ji xwe re don diçûn nav heywanê xwe û me pê dixist lembayê şûşê dikirê don dikirê û me ji xwe re îdara xwe dikir. Û soba kê hebûya ji xwe re sobayê bi êzinga da didan û ji xwe re xwe didan berê. Îdara me ewa bû. Tê bîra we Ceylan hat kir? Erê, Ceylan hat. Indi li mala bela bû. Nizam dewletê anî û her kesî birin mala wî û her kesî ji xwe re Ceylanê qulemîş kir. Belê, belê. Îca zariyê we hene înşallah? Zarokê min wala lawkê min hebkiye ye û sê heb qîzkê me hene ew jî min daye zû da birine zarokê wan hene. Yanî bi temamî çar hev zarî we hebûn ya ne? Ê çar hev jî di camiyê de ketin. Belê. Çar hev di camiyê de ketin. Ev ya jî biçûçk bû neçûbû. Camiyê de ketin we got Xelacî? Camiyê de Wan şehîd xistin meselê. Belê. Ê bi çawa bû hûn dikarin behsa wê hadîsê bikin ji me re? Hûn li gund bûn wê çaxê? E lê em li gund bûn, li vir nîbûn em. E. Behsa hadîsê hûn dikarin ji me re bikin hinek behsa olayê ew şev çawa bû, şeva rojê çawa bû, we bi ro çawa derbas kir, êvar çawa bû? Wele lawkê min yek Deheb jê hatûne Farqînê teqsiya min hebû. Diçûne hatibûn Farqînê deheb jî li ba min li ba titûnê bûn. Mexribê jî me li nava titûnê li mêj kir em hatin. Ê me nizanbû ewa ye. Digotin em ê were camiyê de bikujin nizam çi. Me got werine çolê. Em naçine serê çiyê. Em bisilman in. Tiştê bisilmanetî em bi hev re dikin. Wan jî digot gera yek ji we zarokî te here serê çiyê. Me got me şercê kin em naçin. Yanî ji we vê dixwestin, gere hûn bişînin serê çi? E, me got em naçin. Înca bi me sê çar heb hatin û temamî gundê dora me bi ser me de çete girt û aya me jî yê tune bû. Û wele ê ku ji xwe re diçin camî jî li Rom bû, mala min ber camiyê bû. Çûne camiyê ji xwe re li mêj kirin li pey mele û Hevkî ku mele diçe ew ji xwe re li Quranê xwe dinêrin ji xwe re dixweynin û van ew girtine devê camiyê û dora gund tev zift kirîbû. 200 mêr zêde 300 mêr hebû dora gund girtibûn û haya me jî jê tune bû. Wala ez bazdam merivkî ji camiyê filitî hat kurê birayê min bû. Em çûn me nêrt bayê wan girê dane benikê titûnê. Destê wan girê dane û ewa spartine dîwar û kuştin. Yala ne şeyde seyne bû. Bi hev te bi wî dişêwirîn. Ewî wî tek anîn ez bi xwe gihîştimê kir got xeber de. Te digot Xwedayê min xelas ke. Ev ya tekbîr anîn got Allahu Ekber û her duya bi dest deheb berdanê û inî li ser vana ew ket inî li ser vana fetlî ateşê danîn. Çar zariyê te li wê der rehmet kir. Belê. Deheva min ji wan re xwestibû ev du jî qîzê birayê min bûn heyrekî yekî. Min tidarekê dawetê dabûn. Feqet yek jê zewicî bû dehev qîzê yene kurikî wî bû. Ew jî wayê mala wî li kêleka min e de. Lê min ji her diya re jî xwestibû me tidarekê dawetê dikir Xwedê nêle. Bigihîje ba Xwedê hindî. Amîn. Îca çend hev hebûn di camiyê de çend ji wan şehîd ketin? Wele. Sê heft çar heft filitîn. Ew jî gule li çîmê wan ketibûn filitîn. Dehvê Îbrahîm bû, Hecî Îbrahîm bû û yek jî Fesîh Yeva li vê derê ye, mala wî jî li vir e. Ew jî hevalê wan bû, ew jî filitî li çîmê ketibûn. Çend hev rehmet kirin wê der? Ê wele dey hebin, 11 hebin tişkî wisa bû. Ez nizam baş min nejmartiye. Erê işê min jî tune pir. Erê wele ew ketin, şehîd ketin. Ê ew şev çawa derbas bû hûn çûn ser wan? Yek jê şofêr bû. Yekî cîranê me ew jî divê esker e. Dora camiyê girtiye ez jî divê yaşilî me ez ê herim Hecî Ahmed heye. Divê ez herim jê wan re bêjim ka tişkî heye sebebkî çi ye filan e em bivînin. Halbûkî lawkê min ê mezin divê ne esker e divê esker bûna van eya qabiyê wan vayê spînê. Lawkê min ê din ê divê Divê em ê derî vekin, derî vekin û wan benê heba heba benê girê didin û dispêrin dîwar û la ateş kirin ser wan. Yanî solê wan î di piyê wan de ê sporê bûn, ê spî tu divê sporê bûn. Wan sola bûn erê. Cilê wan? Wala cilê wan jî eynî van cila bûn li me. Cilê me çawa bûn ê wan jî wisa bûn. Çar hev hatibûn ji boşatê ew jî xwe yê texsîkî çûbû wan anîbû. Di roja di gund de man heta sê çar gund gihîştine hev, tev gihîştine hev hêja şevê de deng li me kirin. Haya me jî jê tune bû, gund jî sed xane bû. Kesî îlamê me nedayê ku ro ew ê ewa be ya filan e ya bevan e. Belê. Îca wextê ku tu çûyî te got min hê ez çûm hê Huseyn li wê derê bû pê re xeber dan. Te bi wan re xeber neda, tu negihîştî wan. Na bavê Huseyn min paş da da. Em çûne mala birayê min, kurkî birayê min zû şehîd ketibû li vira Farqînê êvara Eydê ew ê Şehîd Salim. Îcarê ew jî yek li vê de divê here em bi wan re li hev bên yanişî çêbiye. Ew jî divê eyra wela ez bavê wî re xeber nadim divê bi apî wî re xeber dim. Me bir çû carkî me dî yekî got gidî wela camiyê de awa ye. Kurê birayê min bû. Heyrek wî alîkî de reviyan lê wela ez û Mele Heznî bavê Şehîd Husên em çûn ew alim bû. Got min gotiye ka tu ku de diçî? Min tab da ber wê. Got tu berî nava wan. Ew ê te jî bikujin ka van êtîma van sebiya aqil gandê got sebiyê wê bibînî li çola Xwedê ça. Got min te girtiye ba xwe ber siyê. Siya dîwar hîv bû. Wala ey sekîn min heta wan artêşa xwe dan û çûn tev çûn. Û ê dinê jî tev reviya bûn. Hinkî çend heb hevalê me hebûn çûbûn ketibûn nava genima xwe veşartibûn. Ê pir bû ha. Birîndar hebûn we wan rakir ew şev ya na? Ê wan tune ê me du heb. Ez rabûm min kir nekir kesî Texsiyên min naşot. Min çû gazî muxtar kir, muxtar jî not. Got ez nikarim ser riyê sekinîne, ez nikarim ji mala xwe derêm. Got heyra were xweyn diçe ewa ye kir nekir, got wela ez nikarim. Ew wî zanibû û min jî nizanibû şofêriyê bikira. Kesî me yê ku li wê derê şofêriyê jî bike nizanibû. Û gulekî li texsiyê ketû tişkî pê neketû ma faq. Ew ka wê qul bûbû. Efa neviyê wî sebra wî ye. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la tequlu limen yuqtelu fi sebilillahi emvat bel ahya'un velakin la teş'urun. Sadakallahul azim. Ve sakın Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin. Hayır, onlar diridirler. Fakat siz bunun şuurunda değilsiniz. Bibarîne lanetê ji wexta dinya ava bû hetanî qiyametê. Heywin ji Xweda natirsin, ji ebda jî eyb nakin. We ew misliman kuştin camî û îbadetî. Ey ummeta pêxember ma we nagrin îbretê hev neyarê Îslamê çi dikin serê ummetê. Wê nêkin gêşiyar bibin ji vê xewa xefletê serê xwe rakin li ber vê zilm û xiyanetê. Bira gula şehîdî camî ya gundê Sûsayê heta dinya ava be. Ji dilê me dernayê wê meşale û ronayî be daîmî li pêşiya me weka kula şehîdê Kerbela û Beytulayê. Dunya hemû şahid e ji xeyrî Yahûdiya û ev toxmê ku ketî ji Hermenî û Êzîdiya. Kesî kes nekuştiye îbadet û camiya Mislimana nas kir îro kîne ev hovê çiya. Perda rûyê we rabû hûn qenc hatin naskirin li deftera tarîxê. Xayîn hatine yazkirin. Bira kula şehîdî camî ya gundê Sûsayê heta dinya ava be ji dilê me dernayê wê meşale û ronayî be daîmî li pêşiya me. Weka kula şehîdê Kerbela û Beytulayê. Xanê ji Mistefa em dewam bikin. Belê. Tiştê ku ez meraq dikim carna ez ji pîra xwe jî dipirsim. Xelay behs dikin, xelaya piçûk a mezin. We xelaya dît serê we de derbas bûn yan na? Xelaya vê paşiyê me dî, em zaro bûn. Me hema hema fehm dikir. Yanî ew qasî ez çûm ber tendûrê di wê de em zarok bûn pîrekî nan lê dixist nanê garis bû. Alox ke wa da min ez baz dame malê diya min gulokî rûn da. Welleh min a ew tê bîra min başxa ndî nayê bîra min. Belê a behs dikî a piçûk bûye ji a mez jê meztir jî beriya A piçûka vê paşê nan giranî bû. Belê qe behs nedikirin bavê we û yan jî ê dor der û dorê we ê ji we meztir xelaya mezin çawa derbas bû? Na welleh xelaya mezin kesî ji min re nedigot. Ew ê ku digot salix nede. Mesela nayê salixdan. Indî mere nevêje çêtir e. Belê. De ka ev ya indî ya Rabbî tu îman ka kamil emelkî salih bidî ya Rabbî. Amîn. Ku xort û gêncê vî zemanî wê xelayê tiştê ku dûr da hatiye serê miletê bivînin belkî îro qîmeta van nî'meta baştir bizanibin. Welle îro pir zor e. Yanî ji hezara deh hevyanî baş hene. Ê dinê sengelê îro ez bala xwe didimê tek ew nabe. Carna divê xalê ecî tu mijûl nabî ez dertê me bir. Ê ka ez ê çi mijûl bim? Ez tevgerê we dinêrim maşallah hûn çawan in. Ê welle îro zor e. Zemanê îro Xuda û pêxember gotiye her here ew ê xera bibe. Înca van gêncê ku meriv divîne û baş in ehlê îmanê ne, meriv kêfa meriv tê dilê meriv min ferre dibe. Ê ne baş meriv divîne meriv di cî de xwe ewk dike, şaş dike. Erê wele. Belê. Di wexta we de muheqeq di wexta ciwantiya xwe de Hûn diçûn paleyiyê, ne wisa xalo? E, me paleyî dikir. Rojek paleyiyê çawa derbas dibû? Hûn dikarin ji me re behs bikin? E, welleh palayî xweş bû. Mesela me keda helal dikir xweş bû. Ema em rêncberê xelqê bûn, em me ya xwe dikir ya xelqê dikir bi xweş bû. A li vê Sûsayê diçûm Batmanê meydana teyareyê dixebitîm. Ji xwe re Me yeka min qediya min perê xwe stend ez hatime mala xwe. Belê. E. Rojê paleyî ya da şeveqê we çi şax derbas dikirin? We çixa saet çi da radibûn? Şeveqê li mêja sibê em li ser erd me li mêj dikir û heta êvarê êvarê mexribê em dihatine malê. E. Xwarinê we çi bûn we? Ê wala li mêj taetê xwe me kiriye û hewş. Me paleya xwe dikir rêncber bûn, me ew bûn, me ji xwe re rêncberiya xwe dikir, me nediweşand. Ema yek jî ez bûm, kî jar ew dibû digot ez te digirim. Min nediweşand. Simil nediketine erdê. Meriv heye ku tapan dike hema nizane paleyê bike. Meriv jî heye paqij disine keda helal dike. Ê ku keda helal bike meriv ji wî hez dike. Olçeka min daîma zêdeyî xelqê bû. Belê. Xwarinê we çi bûn li paleyê? Nîvro we çi dixwar? Sibê taştiya we çi bû? Me nan û dew dixwar. Mast, çeqilmastê me dixwar zêde tune bû. Belê. Nan û çeqilmast heta êvarê li ser wê? Em ser wê bûm. Navê rojê jî me dixwar û rojê îniya nav înî hebû sêşem bû. Ew gav rûnî ji me re ya birinc dipetin danîn ya savar dipetin ya nanê tawê lê dixistin nav îniyê roja sêşemê danîn ji me re ber paleyê e. Belê. Belê. Di havînê de we rojî girt Remezan derbas bû serê te? E, me rojî girtiye. Me serê sibê em mêja berî şeveqê em me paşîv dixwar û em diçûn. Me lê dixist heta ta min sêwa dû em dihatin. Matin me xwe davête avê û em diçûn ji xwe re hundir radizan. Heta êvarê em nediçûnê êndî. Ew em e dankî xweş me paleyî dikir hûyê em dihatine malê. Yanî em dihatin ji xwe re radizan rojiya xwe me nedixwar. Zor bû havînê rojî ne wisa? Walla germ bû Xwedê diqedan. Qewet û nisret Xweda dide kesik nikare ew bike. Li meriv xweş bû ha. Ji îro ez xelqê dibînim ku fitare ez têm ew bibim. Ê ew rojî nagire. Hinekene nagirin sengelê îro nagirin. Ê me elhemdulillah çok şikir piçûkaya xwe hê Li me neketiye me girtiye heta îro. Erê wele. Îca di wexta havînê de rojî di havînê de bû we hinkî bi wext diçû îşê xwe dikir û hûn dihatin. Lê ê ku ew îmkanê wan tune bûn. Ewan rojî dixwar. Rojî dixwar û paleya xwe dikirin. Digot em ê payîzê bigirin ya zivistanê em ê bigirin qeza bikin. Hûn çend sale çûn hecê xalecî? Wala nizanim çend sale çûme hecê. Ez sal çend sal ber nizanim heft heşt sal heye deh sal heye na tune ye jî. Carkî ez çûm otobêzê Tirkiyeyê Qereyol ev Necibendî Erbakan e çi ye ew Ew dêlike çi ye? Tansu Çiller. Tansu Çiller. Belê. Ew bû ola em deh roja li Qapî man li Rihayê. Undî got wala otobês undî naçin herin jî nagihîjinê. Yanî emir tune. Qereyol ez gotiye ez îstîfa bikim ez berna yanî waliyê wê der ji me re got û em vegeriyan. Ma sê sal çar sal peyda ma camêrkî got ez ê te hilgirim. Got here ji filan kes bipirse min ez ê heca te bi te bikim ku tu werî. Ê min got Xwedê ji te razî be. Wala ez hatim malê pirsî got lê qe here texsî neke. Min got heyra tu jî were va hê hebûna me heye. Got wala ez nikarim. Got bûk li vir e zarok li vir in nabe. Xatî ne te xwest wê jî bi xwe re bidî. Na min min kir nekir nat. Xwişka wê jî ji xwe malîtî li wê ye. Ewa 40 50 sal e Malîtî ew li wê ne zarokê wan ne dê heft zarokî wî ne. Wala ez çûm xweş bû. Elhemdulillah xweş bû û me heja xwe kir. Ê nizam tişt heye meriv bêje nebêje. Meriv. Bibêje xalo. Rojekî hevalê min me tewaf kir. Gere heft cara dora Beytullahê herin werin. Got wele bû şeş car. Min got na wele bû heft car. Min jimartiye. Min got bû heft car. Got de heft car be temam e. Wele em me her gav tewaf dikir. Dora Beytullahê min diçû dihatin. Wele em ra em çûn em serê sibê çûne camîkî me li mêj kir em ji xwe ra qaskî ma em razan. Razan me dî Kurkî birayê min Şehîd Salim hebû ew jî û tevî zarokê me. Wela hatin. Hatin got bavo welleh got heca te qebûl bûye. Ez jî rabûm ku ez herim ewa wan ziyaretiya wan û min dî hinda bûn. Wela min hevalê xwe ji xew şiyar kir. Hevalê min jî ana li Farqînê ye. Ew yekî Badikê. Min got teydî ew qenaetkî temam dane me got heca we qebûl bûye. Êvarê ez jî wisa min ew kir tefekur bû min got kuro wela heft car rast bû. Heft car em çûn hatin. Got na heca we qebûl bûye. Te digot şeş car away bû gotin qebûl bûye heft car temam e. Maşallah. Û erê wele. Hat xewnê ji we re got. Belê. Yanî min wan dî pêş çavê xwe ez rabûm dirêjî wan kir û winda bûm. Erê wele li camiyê bû. Feqet ez diçûm tim bi min rabûm. Hema min ew dikirin. Min rojkî ji rojê Xwedê em bi Emrê çûn zanî çar meha li wê mam çar meh û nîv em li wê man. Hema ez ku da biçûma ez şaş nedibûm. Te çar meha li wê derê mayî li. E çar meh û nîv. Mekkê Medînê Mekkê mayî ne? Ez li Medîneyê ba mala bacanaxê min hebû xanî ji min re girtû û li Mekkê jî em ne deh roja du cara em çûne Emrê û heft heşt roja man me dîsa Emre kir ji dêl diya xwe û bavê xwe ve di Emrê me kir û em hê hatin. Belê. Yanî tu behs dikî neh deh sal berê. Çûyî tu sê çar meh li wirê mayî. Ew jî ew sal jî Hecî Ekber bû. Belê. Êca li wê der ew çar mehê ku çû tiştê ku di bîra we de ma çi hebû? Wela ana tişkê tiştê ku heye ez pir heqsiz im. Rojkî dişirmîş bûm ku hevalê min tev titûn anîne, kaxiz anîne û ê min min tişkî nanê ji tirsa sala ku ez çûm ne bi ez çixare biriye neherê. Min bi ser nava lê min got wela perê min biqedin ka ez ê pera ji ku weynim. Hema çixare nakişînim. Ji vê der wextê diçû? Li wê derê. Min got wela hema çixare nakişînim. Wela me çixare min nekişand. Nekişa hevalê min tev odeka we em tê de ne. Razane me xanî kirê kiriye. Îca em çûne Emrê hevalê ku digot ez ê te hilgirim. Ez û wî li pêşiyê bûn tev bi van ew qolanê me digirtin em dora Beytullahê çûn hatin. Îca hat got wele dilê me heye tişkî ji te bêjim. Min got bêje. Min digot ez ê te hilgirim. Dora Beytullahê ez ê îlla heca te ew bikim. Hoca îro dinêrim tu ji min zîyatir î. Qedê Xwedê te û tu maşallah vebûyî, maşallah tu xurt bûyî. Vücuda te ew bûye, min got wele min got te dev ji xarê berdaye qey? Min got wele min berdaye. Wele zat min re salkî nege, me nekişand heta rojî hat, îd hat lawkê çixara danîbû ser tepsiyê. Înca wisa man min jî hebkî pê xist, min got ez hebkî pêxim. Beradaye û min pê xist dîsa min kişand. A wele aviya ez ez heqsiz im. Yanî di wê çixarê de û ji min re ne baş e û çavkî min mesele min tu ez pê nabînim yekî jî ez dibînim û pîrek jî divê nekişîne nekişîne ez dikim nakim awa camêr nizam ez mijûl bibim xweş be kêfa min bê wekî dinê ez di tim di hîcizê de me û ez ew dêşêm. Erê wele. Ê ti xatiya min re va serê 30-40 sal e belkî 50 sal zêdetir e hûn zewicandî ne. Belê. Îro xortê îro gêncê îro ku dizewicin salkî da du sala da pirê ji wan dîsa hevber didin. Lê ê extiyar ê ku em li we dinêrin kalê me pîrê me elhemdulillah tiştekî wisa pir nava me de nava adetê me de tune. Lê însanê îro, gencê îro ku radibin hinek zêde li hev tehemul nakin. Yanî ev ji ber çi tê genc û bûk û zavayê îro zewacê ê ku zewacê xwe dikin li ser çi hev tehemul bikin di nav aîlê de çawa dikarin vê aîla xwe dewam bikin? Ê Xwedayê alemê ku vê îslamiyê şerîet divê heq e. Xweda me ew kiriye gera em fehm bikin. Gera meriv qerebalixê neke, meriv di riya Xweda de be, meriv li kulfetê xwe tadê kir gera meriv lê neke. Xweda li seriya me ne daîma li ba meriv e. Gera meriv lê tade ew jî gera di binê emrê kulfetê xwe de be. Ana ez bêjim here çarşiyê nizane here çarşiyê jî. Naçe. Ji hundirê xwe dernayê. Ê ê îro ne wisa ne taylî ew ew ku ka yala. Hera çarşiyê heta ê nelet jî lê dibare bê kulfetê xwe çûbe heta ku bê jî nelet lê dibare. Ê îro ê pîrekê îro xwe vanê extiyar nayê naçin. Heta ji meriv tişkî mecbûriyet çênebe divêjin em herin Herin filan tiştî herin. Meriv bêj nevêje naçin. Ew heta ji meriv re nevêje naye. Naletê şeytan naletê tîne li wî merivî ku diçe çarşiyê gezimax dike û pîrek ya zix nîne. Îro Belê. Îja di ji bo xortê îro, gêncê îro Hûn dixwazin çi tewsiya bikin, şîretê we çi hene da ku em gênc, em rêya xwe şaş nekin? Ê wellahî gera ber riya îslametiyê şaş neke. Rast, Xuda gotiye rast be. Gera meriv rast be, doxrî be ku meriv ji îman xelas ke. Ku meriv xor bigere ya ji bo zewaca xwe ya ji bo mal ya ji bo ya, newzûbîllah ne baş e ji meriv re. Lê ku ji bo dînê Mihemed be gera meriv doxrî rast be. Xuda gotiye qûlo rast. Erê wele. Îro xerabî zêde bûne, îro Lê xerabî zêde dibin. Meriv dertê derva li her alî divê ku meriv çavê xwe bigire bi rê de here. Îja berê tedê ne wisa bû wek wekî ku min behs dikin gelek sernixwemandî bûn, gênc li sûk û soqaqa nedigeriyan bi serserîtî. Belê. Wala îslametî di wî hawayî de jî zilam be ez çûm way leqayî min dibin ez gera serê xwe pêl kim bibêrim herim. Ew gav gava ku xerabî di qelbê min de çêbibe Xweda ji min re nayêle. Ez zanim ku ev ya ne başî min kir Xweda ji min bixeyde bira Xweda ji min nexeyde kî dixeyde bira bixeyde. Serê xwe pêl kim herim. Nalel çavê şeytan be. Gera me berê me nedêş pîrek û çarşiyê bivînin tune bû. Ana diçin. Wine herin bê kulfetê xwe aharine malkî jî mala cîrankî jî ew ê nalel we bibare heta ku hûn bên. Êvarê jê re bêje ez herim neçim. Ew gav ew e. Gava ku tu bêjî here wê here. Here tişkî nabe. Hawê ku alim divên. Rihê min fîda be wê çaxê Fatma qîza wî bîye kulfetê Hezretî Elî bîye. Gotiye Fatma qey bi Hezretî Elî re ew bûye gotiye nevê ez qîza Mihemedim ez ê efû bibim. Aya teşte hebe here Hezretî Elî got heft cara li dora wî çi hatiye hê qelbî wî xweş bûye hê miferih bûye. Gotiye ji filan pîrekê ez nizanim teydî ez ew alim nînim. Here mala filan kes binêre a ew cinet çê re heye. Çiye werhasil carkî çiye gotiye tu îzin ew bikî gotiye wela heta kulfetê min ji çolê bê Ez îzin jê bixwazim hê derbas be were hundir. Ez ê şevka dinê êvarê jê re bêjim. Divê wele Hezretî Fatma hatiye gotiye ez te vînim ez hatime mêvaniya te. Wê gotiye heta kulfetê min. Serê sibê îznî wê dide. Gava ku diçe divê Hezretî Diçe ew dibe divê wele tu bi tenê derî dixe divê tu bi tenê divê wele Hiseyn bi min re ye. Divê wele min îznî nexwestiye. Heta ji kulfetê xwe re nevêjim ez nikarim derî vekim. Ê têdî derî venekiriye înca neqla dinê Hiseyn bûye. Sê car çiye hê. Îznê her siya xwestiye hê çûne ji xwe re sohbet kirine. A ew pêxember rehê min fîda be gotiye cinnet ji wê re ye. Here tu tevgerayê binêre, tu xwişk qîza min î jî here lê binêre. A ew mizgîn jê re ku cinnet jê re ye. Înca ê me îro pîrek gera ewa zilam zanibe, ewa îslametiyê zanibe. Ku meriv îslametiyê nizanibe meriv ne dewar e, dewar çawa diçe çolê diçêre tê hema fehm nake. Cezayê me pir e. Înca Xwedê ya Rebbî hema tu îmanka kamil û emelkî salih bidî me bisilmanê temamî cimû umeta pêxember neyar û ewa jî xwê tu bidî me jî. Erê wele. Îro tu evqa zehmet divînî hinkî jî ew tu sibê ew. Xwedê ji te razî be xalê Hecî. Me zehmetiyê da te. Na keyfa min tê ez miferih dibim. Û min ser çavê min serê min re te avana rojkî rojê Xwedê navêjin. Ça me re qelbî xweş ken ku neye carikî hema bira keyfa wî jî beskî were yekê. Nayên ha avayê her du jî li qarşî min in. Înca erke belbî îmkanê wan jî tune be. Neyên. Ez dîsa li qisûrê qisûrê wan nanêrim. Erê wele. Xwedê ji we razî be înşallah. Xweda ji te jî razî be. Bi sihet bide we. Ser çavê min re hatin, ser serê min re hatin. Xweda ji we razî be. Xwedê xêra we mezin ke. Xwedê îmanî bide we û dê û bavê we. Cimû ummeta pêxember van hazira jî. Ewladê Adem roj bi roj ber bi dawiya umrê xwe gav davêje. Extiyarî jî payîza umrê însan e. Di payîzê de pel diweşin, giya hişk dibe, nebatat dikeve xew hêdî hêdî. Sohbeta me bi Xalê Hecî Mistefa re bi dawî bû. Heta bernameyek din bimînin di xweşiyê de.